Başkanım ez vêm niha em dev ji wê yekê berdin. Dibe ku min hikî zêde xeber dabê em ê van tiştê hanê hel kin. Lê beriya wê. Deqekê. Te çi got? Min çi got? Te çi got? Dubare ke carek. Em ê hel ke. Saygılı yönetim kurul üyeleri, yönetim kademesi û însanê me yê saygılı ji îro şûn ve navê partiya me Partiya em ê hel bikin. Em ê hel ke. Min dît. Pîroz be li me. Em ê hel ke. Başkanım, başkanım, başkanım ji bo logoyê jî. Tu yê milî jî nerakî baş çek. Başkanım ji bo logoyê jî zaniya çi difikirim hişê min de ye. Çi difikirî? Awa pençê şêr henin zanî. Yanê tê wê wateyê zanî çi. Ev van pença bi çi kin hel kin. Bi çi piskirêkê kin wê hel kin. Dikeve serê we gelo. Yanî tabî vana jî fikrên olağanüstü ne. Fakat yanî şêr şêr e çi mêr e çi ez im. Yanî va. Yanî şêr tu yî başkan. Şêr? Heh ez im. Başkan, pêşniyarek me heye. Fermo. Divê em stranek nû binivîsin ji bo partiya xwe. Em ê hel kin, em ê hel kin, em ê hel kin, em ê hel kin. Tew tew rew Başkan görevlendirme görevlendirme. Başkan beriye görevlendirme ez dixwazim tiştekî bêjim. Belê fermo. Niha di hin partiyan de ew heye hevserokatî. Jin û mêrekî dibin başkan. Ez dibêm niha li vê derê kî jin be? Başkanım. Kî jin be? Tenê başkan. Bila ew jî bibe hevserok. Ji bo îmaj û vîzyona partiya me. Na kademeya saygıdeğer baş xwe diyar e yanî tuzika partiya me têr tijî ye. Ha ne hewce ye ku yek din jî bê bê hevserok ne wisa? Çi hewce dike başkanım? Ez têrî we dikim serê we jî zêde. Başkanım. Başkan ji bo îmaja partiyê yan ji bo mafê jinan. Me gote aniye cî baş. Ji xwe îmaj ez bi xwe me. Lê? Îmaja we bilind e başkan qote me gotibû ji gel re. Na qot sedî yek qot Jin e û ew jî tu, ez cihê te bim ez dengê xwe dernaxim ez ê vê kêleka rûnim. Baş, başkanım. Baş, Fermo. başkanım niha ev pêşniyara hanê tu bawer bike ev sîstemeke pir seqet e. Tê bêjî çima başkanım? Çima? Başkanım niha em bêjin nasekî te dostekî te. Meselê. Nasekî dostekî te hate. Em bêjin ji te ew xweste. Zanî? Got e bêje ez îmzayekê bavêjim. Zanî? Erê. Îxaleyekê ji te bixwaze. Gava tu tenê serê xwe bî hema tu yê îmzayekê lê binî û bişînî, ne wer? Eynî wisa Lê ye. gava ku du serî hebin problem e. Yeka du jî. Ya dibê yenge bêje heyrana hevserokatî çi ye yanî? Dibe wisa Kêm ye. zêde tune. Ha başkan. Zêde tune. Başkanım niha beriya wê biborin. Biborin ez zanim hinekî zêde xeber da. Niha başkanım divê îhtimal heye ku basqin seçimekî bê. Rast e. Divê em her tim ji hilbijartinê re amade bin. Niha em bêjin sibê ji bo em derketin qada. Zanî em ê bi çi îdiayan derkevin ez dixwazim wî bare parve bikim. Belê kerin ki fermo. Başkanım ez dibêjim asgarî ücret 20. Ji bo eskerê we. Na Başkanım asgarî ücret yanî maaşê herî kêm. He ê 20 çi yanî? Yanî 20 başkan em ê wan sifra bêlin paşê. Ha, Yanî hema. yani polîtîka bikin. Ji bo teqawuta em bêjin 15. Perwerde bê pere, tenduristî bê pere, ji bo her malekê erebeyek û xaniyekî, te got erê baş be. Ji bo kesê ku ezeb in, bixwazin bizewicin mesrefên wan aydê me û em ê her sal malbata bişînin tetîlê. Başqanim em bi van îdiaya derkevin û gel dixwaze tiştê tiştê xweş bibîze zanê. Piştî em hatin îktidarê kes nabê derewa ya jina xwe dev jê berde. Xeberdanekî taxtîre şayan kir. Başkan ew görevlendirme. Başkan. Görevlendirme. Başkan lê di kasê de pere tune. Ha başkanım. Başkanım. Mehyadîn Başkanım min hemî tişt pîva ye. Başkanım min hemî pîviya wisa ne. Ez aqilmendê vê partiya hanê me başkan. Niha em bêjin em îro dikevin hilbijartinê. Zanî? Em ê çi bikin? Em ê gazî xwediyê em bêjin şirketa holdînga bikin. Em ê ji wan re bêjin sibê roj em îktidar in. Eynî wisa. Hûn anha bidin me, sibê ku em bûn îktidar em ê bidin we. Te xeberdanekî dehşetli kir ji bo Mehmehedîn çepkekî xurt. Başkan görevlendirme. Başkan. Görevlendirme. Görevlendirme. Saygili Ferzende Kadın Kolları Başkanı. Başkanım. Başkan. Başkan nabe. Saygili- Başkan nabe. Merekî nikare bibe kadın kolları başkanı. Çima? Jina jî fêm nake. Başkan bibore ez vê yekê îtiraz dikim. Başkan binêrin. Min re dibêj jina fehm nake. Heta niha derheqê jina de çiqa fîlm derketibe, çiqa pirtûk hebe me hemî xandiye. Başkanım. Her wekî din, her wekî din. Sê heb xanimê me hene. Ala herin ji yekî bipirsin. Eger şikiyata yekî hebe ez îstifa dikim. Ha. Başkanım heke jina fêm neke wê çan ça sê heva bîne. Yani aynı wisa. Pir fêm dike yanê ez te re bêjim atameyeke zef dehşet e. Pir cuda ye. Başkan nabe. Kuru welleh tu mêrî nî. Saygili yönetim kurul üyesi, yönetim kademesi, yani ew gava dinê pê kursî şiketibû we temîr kirine. Ew tiştek pê nehatiye başkan. Tiştek pê nehatiye. Başkanım. Görevlendirme, görevlendirme. Görevlendirme. Başkanım. Birêz Mihyedîn berpirsê baskê ciwanan yanî Gençlik Kolları Başkanı. Başkan nabe ew kal e. Na na ruhê wî can e. Başkanım tu bawer bike ez ê ciwana bikim halekî wisa heye ya. Ez ê heft hefsar bikim estiyê wan em biçin ku derê wê li dû me bin. Vê carê jî te vê axiftina xwe mora xwe al vê masê xist. Saygili insan yönetim kademesi Xwedê day. Başkanım. Tu jî berpirsê sosyal medya civakî. Ew li min başkanım. Ez ê TikTok'e te jî vekim. Gava tu çûyî tezîya ez ê sûretê te bigirim parve bikim. Û gava em çûne malbatê feqîr ez ê poşetê destê te zoom bikim. Tu yê bibî fenomen. Instagram, Instagram. Instagram her tişt başkan tu karî TikTok'ê de pere jî kar kî. Min wê şanê zindî vekin. Yanî tu gavekê bavêjî tu herî heta tuwaletê jî zê pay te dê. Ji xwe ne hewceyê dî xeberdanê ye. Spas Gotina başkan. te qediya bes. Başkan wê peywira min çi be? Peyvira te peyvira Başkan pêşniyarekî min heye ji bo xanima Delal. Fermo. Başkan ez dibêjim bila hevala Helîse bila partiyê xwarina çêke û çay çêke û her wekî de paqijiyê bike. Êna ji xwe goreva goreva Helîseyê goreva eslî wiya ye. Başkan çi eleqa wî siyasetê heye? Ez hatime siyasetê bikim. Yalnız feqat niha tiştekî wiha heye em bêjin yanî wek tu yê li kêleka min bisekinî çima? Çima? Ji bo îmaj. Her Tiştek wiha xelet heye? Na tune ye Îmaj heye? Tenê tenê wêne de bê problem tune ye başkan. Ah, xelas. Başkanım ji bo prestîja te jî. Aynî wisa ye. Kêm zêde tune û dengê xwe jî bibirin û Exlaq. tiştekî ji we re bêjim di jiyana min de sê tiştê girîng hene. Çi ye başkanım? Çi ye başkan? Yek, exlaq. Duyem, eğitim. Ekonomî. Helal başkan, helal. Û tiştê ku ez xwe jê bidim paş û jê hez nekim sê tişt din jî hene. Yek, yalan kişî, yalan söz, yalan insan. Helal başkan, helal. Bijî. Bijî başkan. Başkan heke bi encam bû em wêneyekî jî bikişînin bi hev re wîdeyokî û parve bikin. Başkanım, başkanım, ewil divê em vîdeokê bikişînin. Em xeberdana kapanişa xwe jî bikin sa. Kerem ke başkan. Saygili insanlar, muhterem değerli yönetim kademesi ferzinde Xwedê day Mehyedîn Xelîse. Ez tevvay we gişan selam dikim û vira heya Ewropa jî heval û hogirê xwe selamlame dikim. Ser xêrê be, pîroz be! Pîroz be. Başkanım, em niha çi dikin wî de û bikişînin. Ha, vîdeokê jî bikişînin başkanım. Dosyayê bêxe bin çengê xwe. Fermo bila Xelîse tu kêleka min be. Fermo. Başkan xeydiye. Tu çima di xeydî bavê min? Walla min kotayî dayê hîn ji pê razî nebûye. Erê başkanım ya çi xeyde ya. Kerem kir, kerem kir, kerem kir. Eşê partiyê de xeyd mey tune ya başkanım. Kerem kir başkanım. Na na va civîn diqedî ez têm. Hindik ma hindik. Şşt. Videoka başkan kişênim. Ferzinde. Gazî bike. Başkan. Ya jê re bêje başkan konuşmekî olağanüstü dike ya. Başkan diğeyî ez ê zêr te bigerim. Hema tu de tu derbas be ez têm. Xwedê te ji kelma xwe zû. Tamam başkan. Xelîse siwara kêleka min ji kelema xwe ber başkan ve nekevin. Saygili halkımız, değerli üyelerimiz, olağanüstü toplantıya kî me xwe çêkir, di vê civînê de, toplantiyê de biryarên pir muhim derketin û em bi slogana ku Partiya Em ê Helkin tên û hûn ê têk biçin. Em ê helkin. Em ê helkin. Hûn ê têk biçin.